Desteya Tendirustiyê pênc halatên nû bi vayrosa korona li bajarê Hesekê tomar dike. Çar ji wan endamên tîmên tendirustiyê ne. Desteya Tendirustiyê eşkere dike ku hejmara pêketiyan roj bi roj li Rojavayê Kurdistanê zêdetir dibin, gotan û hasî halet hatine tomarkirin. Her wiha dide zanîn ku welatî pabendî biryara nabin, lewma pêwîst e ku qedexe bi temamî li bajaran were rakandin. Heya niha ji me li Hesekê 11 hale derketine. Giş min rewşa wan baş e. Di hecer menzîlî di malê xwe de ne ji ber ku aradê wan ne giran e, arad ne xefîf in, di hecer menzîlî de ne. Ji xwe nexweşî heya niha îspat bû ino ji ê Şamê kesê Şamê hatibûn îxtîlat bi van kesa kiribûn arad belişî arad ser wan derdikeve. Em wek pêşniyar me da xeliya ezmê ji ber hezar bêtir bibe, hezarek kamil li ser Hesekê û li hemû derê çê bibe ji bo piçkî yanî nisbakê li vê ber van haletana bigirin. Bi tenê li bajarê Hesekê 11 haletên korona ta nuha hatine tomarkirin. Tenderustiya Rojava dibêje ji ber nepabendbûna welatiyan pêşbîn e ku hejmar ji wilo zêdetir be. Hin xelkên bajarê Hesekê dibêjin tunebûna xizmetguzariyê û bi taybetî av dibe sedema nepabendbûna welatiyan lê hin welatiyên din dibêjin ji ber rewşa tenderustiyê ya xirab diva be xelk tedbîrên parastina kesayeta xwe berçav bigirin. Îltîzam tune ji ber ku ewelen we'î şe'bî cem me tune taniyen xedematê me yê sehî tune yanî gep Yek di do pêkeve û întîşar bibe li vê dekê, yanî vê dekê teqrîben wê bide mire. Yanî em dibêjin yanî hinek em datînin hinek hene henekê xwe me dikin. Ê çima? Ma nizane ga hinek hinek ji me yek di do pê bikevin yanî giş pê bikevin bela bibe çû xalis. Yanî weda berê li vê dekê em demere. Ge ev korona jî bê vê dekê yanî hew xelas bele çû demirî. Ma ne kehrebe heyî ne av heyî kam ê ji xwe çilo parêzin? Tiştek ka ne misteşfeya tiştek ti xedemat tune kehrebe tune av tune paqij çî korona giş paqij bûn û wesîle heyatê tune xasan li Hesekê li cem me ne mewcûd gemar ma gemar giş yanî xedemat tune yek car. Tevî rakandina qedexeya kombûnê û çûnûhatinê di navbera bajarên kantona Cizîrê de ji bo 10 rojan lê hejmara pêketiyan hîn jî zêde dibin. Lewma biryar bi qedexeya tevgerê û girtina bazaran di demeke nêz de ji hêla Rêveberiya Xweser ve dê were ragihandin. Lava Esad, Kurdistan 24, bajarê Hesekê.